Cemaet rojek ji vana ev dînê henê dergehê me diqotet û daxwaza mastî ji me diket. Ez çeve wernagirim û herçenda mastî çi qîmetê xwe jî nîne. Ez hizir dikim ev dîne bi zarar e û îsacê dê bo malê çêket lew ez derê dixim. Roja duwê tê dîsa dergehê diqotet ez dîsa ve derê dixim. Cara siyê bi şev tê gazî diket min mastî bide min. Ez dîsa ve derê dixim û ez dibêjim ê here ji vêrê. Lê piştî hingê roja dîv da ez hindek sitleka mastî dikirim û tînim malê li ber dergehî ew cihê milê derê xistî sitla mastî ji dest min dikevet û hemî direşet. Her wesa bî roja dîv da dubare sitla mastî ji dest min direşet. Bi Xwedê wekîl sê roja mast ji destê min rişit yanî nahê Xwedê Teala wisa hez nakit ez mastî bigehînime ti mal ve. Ez roja çarê mastî dikime di selacê de dîsa ve sitlekê bo mal dikirim selace disojit mastê re tê de tirşit bit. Yanî Xwedê Teala îmtîhaneke beşerî ke divê di beşer hişyariyê li xwe bike. Piştî hingê ez li vî dînî digerhim. Yekser tê di bîra min ku Xwedê Teala îmtîhanek bê min kirî. Lewekî ez vî dînî dibînim û ez piştî hingê diînim malê. Dilekê mirtah mişiya vê carê. Her çende ez îşala Xwedê Teala li me bibore jî barê barê gunehê tosa giran e jî. Bes dilê min gele nemirtah e heta nûke jî. Lewekê min gele cara pirsiyar jê dikir her min digotê tu dê wî kesî aza kê wê te derê dixistê. Ewî nidizanî ez im. Bes digot min got. Lew êdî şev ser min re naborit ez xwarinê nedimê xewa min nayê. Île hev şev tê def min. Vê ci tebîetê vî dînî bes heş mastî diket yanî goştî naxwe bes mast.